Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, cih û warê mêraniyê, roniya bajarê Helebê, taxên aştî û wekheviyê. Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, cih. Hûn dizanin yanî em dayikên Şêxmasûd em ti carî Şêxmasûdê xwe bernadin. Heta Yanî nixtê toliyê em ê bi serûka re xwe re bin, em ê vê taxê em bernadin, em ê vê taxê biparêzin. Tirkên faşîst dixwazin rakin ronayê. Şervanên me amade ne, dil û vîna wan hesin e. Vê bişkînin hêza guran, rakin ala azadiyê. Di şerê Şêx Meqsûd de dimeşe, şerekî pir dijwar e. Ên di her sîlehekê tên şixulandin. Destpêkê medfehan, dewbe dihatin ser me. Ema bi çi silehê giran wan ser Şêx Meqsûd nikanin. Ema ji ber ku hînê hedefê wan jî tenê Eşrefiyê û vî sekena bigirin. Ema hedefê wan ti carî jî pêk natê. Ji ber ku berxwedaniyê YPG û YPJ'ê di vir de dibe, berxwedaniyek herî mezin e û her kes jî Nikanî berxwedaniyê bişkî. Dil û vîna wan hesin e, vê bişkînin hêza guran rakin ala.